پشتی راگهاندنا آگربستê Sûriyê ji aliyê Amerîka û Rûsya ve got biryara 27 vê mehê bike warê bicîkirinê de li cem aliyên siyasî Rojavayê Kurdistanê nerînên cuda hene. Hinek alî ti hêviyê di wê agirbestê de nabînin. Lê hinek aliyê din wê agirbestê weke derfetekê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê dibînin. باوەریە من هەنگی دەستێوەردان لە ناو ڕەوشە سووریا دەچێ بووە چه هەرێمی چ ناودەوڵەتی و ئەو ئاگربەست ئۆمیدا هەر کەسێکی وڵات پارێزە دخوازێ ئەو ئاگربەست بکەوێ لە پراکتیکێدا و جێبەجێ ببێ لێ بقەناعەتێ من ئەتبێژم گەلێکی زەحمەتە. Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê ya gobnavê enekesê tê naskirin û nûnerên wê di nav opozisyona Sûriyê de hene dibîne got eger heye ew agirbest bibe destpêka çareseriyeke giştî ji bo krîza Sûriyê. بنرينا من أف خطوايا كمه لمشوار الألف ميل وك عربي تبيجن مشواري 1000 ميلي خطواك راسته أم بيشتقريا بيتكن وهر سري أبا نخش الرقاي خارطة الطريقة جبوش هر سري كي آشتيانا. Li kêleka nerînên aliyên siyasî derbarê agirbestê lîkolîner û çavdêrên siyasî jî nerîneke din didin xuya kirin. Mercê serkeftina agirbestê hebûna li hevkirineke siyasî ye. وەک پرەنسیب مرۆڤ هەر کەس ئاگربەستی ڕێ ڕاوەستاندنا جەنگی ڕێ و کێشەکیش جارێک بێ دیتنش کێشەیە سووری ڕە لێ بڕاستی ئەv ئاگربەستا لە سووری گرێدایە و هوناندیە چارەسەریە سیاسیڤە. Li ser astê serbazî jî helwestên cuda ji agirbestê re hene û di dema gotîbeyên opozisyona Sûriye agirbest bi du heftiyan vesînordar kir her yek ji yepekê û artêşa Sûriyê xwe papendî agirbestê dibînin. Tevî got cadeya Sûrî li hember biryarên navdewletî bêhêvî bûne lê dimîne ew projeya agirbestê got Amerîka û Rûsya ragihandine destpêka hêviyekê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê. Aştîtî Şêrûdaw, Hewlêr.